Ji Brîtanyayê Zara Salih endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyeyê wê bi me re bê. Dem baş. Dem baş. Gotinên Philippe Hammond çawa tu wa dixwênî? Helbet helwesta Brîtanya ji destpêka şoreşa Sûrî de jî bi baweriya min de hinekî taybetmendiya wê hebû. Brîtanya weke hikûmeteke ku her û her didît ino mana Beşar El Esed meseleke bêçare ye ino divê ev ne şirîk bê paşeroja Sûrî de. Lê piştî pênc sala ji berdewamiya krîza Sûrî îro Brîtanya mirê neçar nexasim piştî ku ev bi hezarên penabera ku îro dev ji welatê xwe Sûrî diberdin û derbasî Ewropa dibin ev bû helbet bû problemeke va welatên Ewropî. Loma îro em dibînin îro krîza Sûrî maye di destê van kesê ku îro xwedî biryar in ê ku nikarin bêhtir karin zextê li aliyê rejîmê jî bikin li aliyê opozîsyonê jî. Brîtanya ti vê wateyê got ku dixwaze çareseriyeke bingehîn li erda Sûrî çê bibe da ku êdî ev pirsa penaberiya jî bê sekinandin. Brîtanya loma destpêka vê penaberiya koma got ku divê em pirsa Sûrî ya penaberan li hundirê Sûrî çareser bikin bi awayekî siyasî. Em gava em çend hezarek li ba xwe bihewin wê nebê wê bê çareserîke demkî. Loma ev ev helwesta ha dibînin ji bo wilo jî hate guhertin hinekî derbarê rewşa Sûrî de û Beşar El Esed bi taybet. Ta çi re dê ev helwest yan jî ev pêşniyar wê civaka navdewletî de werê pejirandin? Belê helbet Ev ev helwesta nû ya Brîtanya wê bê pejirandin ji ber ku Brîtanya weke bi navê Philip Hammond ku ev ev helwesta ha derxist dibîne îro rola Îran û Rûsya rolek serekî ye di derbarê pirsa Sûriyê de û taybet di aliyê rejîmê de ew karin bigihine weke divê lihevkirinekê di vê derbarê de di vê fetra demkî de Ew maweya demkî ku karibin hikûmeteke hevbeş çêbikin ji opozisyonê û ji rejîmê ku Esed bimêne weke bi rengekî bê rola wî nebe ku karibe karên xwe weke serok weke berê pêk bîne. Loma dibînim ino ev helwesta Brîtanî ku îro hate guhertin hinekî ji bo fetreke maweyeke demkî ye ne ino wê Esed bimîne ta radeyeke gelekî dûr û dirêj yanî ev navê bê pêşniyarkirin ji bo civata navdewletî ku îro karibin tev de di vê derbarê de bigihine hev, bigihine hevkirinekê, hevkirinekê ku îro bêtirê aliyên civata navdewletî nerîna wan hevbeş e di vê derbarê de ku îro Beşar el-Esed bimîne di dema bê de. Mamosta, Rûsya jî di daxuyaniyên xwe de diyar dike ku Beşar el-Esed amade ye desthilatê bi opozisyonê re hevbeş bike. Di nerîna te de kîjan bijarde wê krîza Sûriyeyê bi dawî bike yan wê berev çareseriyê ve bibe? Belê, baweriya min de em îro ev penaberiyên bi dehê hezaran ku derdikevin Sûriyê de Helbet problemeke mezin ji Ewropa re çêdike. Loma baweriya min de wê ev mesela hane mesela ku îro hemû alî dibînin ino Beşar Esed bimêne weke serokekî demkî di vê dema ku hikûmeteke hevbeş çêbibe wê baweriya min de wê ev ev bêhtir nerînaya hemû aliya ye ji ber ku îro em karin bixwînin ku îro hemû alî yanî ji mubadara Dîmistora bigaye hemû aliyê dî Naxwe nikarin bikihine hev derbarê ino Esed rakin ji vê paşeroja Sûrî. Ev na hinekî astengiya dikê pêşiya lihevkirinê de. Loma Brîtanya jî dît ku ino Beşar Esed bimêne vê xetera wê baştir bê ta ku radeyekê ku çareserî kiribînin, alternatîvekî bibînin ji rejîmê re û karibê Cî bigire ji ber ku îro opozîsyon jî belawela ye nikare vê rola serekî bide di hundirê Sûriyê çi di aliyê siyasî de be çi di aliyê leşkerî de. Bo wilo jî baweriya min de berî bi vî alî de çi beriyê çareseriyê ino weke ku Brîtanya jî dibêje weke ku gelek dewletê din jî dibêjin Beşar Esed bimêne. Û wê fetreke demkî hebe ku ta karibin van guhertinan bixwazin ew bikin. Ew jî saleke, du sal, sê sal wê hinekî dirêj bike di baweriya min de. Loma çareserî ke bingehîn divê ji pirsa Sûriyê re ku karibin vê penaberiyê bisekinin. Îro eger ev ev rewş berdewam bike wê welatiyên Sûriyê hemû wê ji welatê xwe derkevin. Yanî ev jî bi rastî metirsiyeke mezin e ji bo Sûriyê û ji bo taybet ji bo Kurdan jî. Yanî Kurd îro herî bêhtir îro ji welatê xwe derdikevin ji bo gelek sedeman. Mamoste di nerîna te de ev çareserî wê kengî were? Baweriya min de yanî pirsa Sûrî hinekî tevlîhevîkê de heye. Gelek astengiyên hene ji ber ku gelek gelek şirîk hene di vê levakirina Sûrî de. Yanî bêhtir senaryoya parçebûnê îro ku îro li erdê di warê leşkerî de îro parçebûneke xweşik li Sûrî li erda Sûrî heye. Yanî dikarê bêjî piştî Swêda jî dest pê kir Durziyan îro xerîteya parçebûnê hatiye rismandin di warê leşkerî de ne di warê fermî de. Li ser vê esasê leşkerî baweriya min de ev vê di vê demên tê de wê ev parçebûn li erdê hebe. Gelek gelek siyasiyên Ewropa jî dibêjin ê Amerîkî jî dibêjin bê çareseriya baş ew e ku Sûriye di wê berê wê li parçebûnê ye. Yan eger rengê federalî çê nebe bêhtir ev senaryo darî çavan. Ev tiştê ku niha çê dibe di navbera van civatan dewletî de ku karibin Beşar Esed bihêlin vê vê fetira bê de ew jî hinekî astengiyê wê hene ji ber ku li erdê biryara biryara DAIŞ wela Cebhat el-Nusra wana ev kesê han nikarin bandora xwe va bikin wa biberin. Li baweriya min de em weke nerîneke taybet ez dibînim nerîna kesayetiyê no bêhtir parçebûn li darî çava ku îro ew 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 tiştên ku em dibînin ku karibin Sûriya bigihîne hev wê gelekî zehmet be û ev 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 bêhtir weke dê Belê ji Brîtanyayê Zara Salih endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyeyê tib me re bû gelek spas.